Dem baş, jiyan baş, hûn hemî baş, bi xêr bên ser çavan bo xelekek nû ji bernamê vî de li ser şaşa Badîna Sat. Bînerên hêja xeleka derbas bûyî me behsê Suqratî kir, behsê bêjin jiyana wî, behsa hindek serpêhatiyên wî, behsa hindek tiştê ku di jiyana wî de qewimî li gel hevala, li gel şagirda, li gel em bêjin ew jîngeha ku ew tê de, hejariya wî, derdeseriya wî, hikmet û felsefa wî. Paşî me got em ê heyî derbasî felsefa wî ya cuda cuda bibin û li xeleka dimayîkê em behsa dadgehayî bikin. Di vê xelekê de em ê behsa şêwazê Suqratî kin, islûbî wî çi bî û piştî hingê behsa wî û zanînê û Suqrat û yasa û dimayîkê exlaq û dewlet. Derbareyî şêwazê wî, şêwazê tehekkumê yanî bi erebî dibêjin an kurdî yanî goman û pisyar. Suqratî her tiştî de goman dikir. Û her tişt jî dikire pirsyar. Wek min gotî li xeleka derbas bî da rêbarekê bînit, da bêjtê tu çawanî da bêjit ez baş im, da bêjtê ba kengî mirov ne baş e. An başî çi ye? An direw çi ye? Welê dikir evê rêbar hizira xwe bi kar tîne. Kewate meqseda Siqratî çi bî? Dem bi her weyî neborit, her mirovekê tivaveke zanabînê ya di nav de heye. Siqratî jî wesa xelk dide axaftin, Da xelk nebit êxsîr û dîlê desthelatekê ku keyfa xwe wek keriyekê wî xelkî birêve bibin. Heta ku xelk derbirînê jê rizira xwe bikit divêt xelk baxivit. Ji ber hindê jî Siqratî ew didan axaftin. Pirsyarkirina berdewam û gayeta serekî jî ew bû wek min gotî cara dîn ne ew e ku ez zanim û tu nizanî lê belê ew bîye ku ku tu bi xwe iktîşafa zanîn û nezanîna xwe bikî. Ewî ji ber hindê Bawer dikir fezîlet û başî û zanîn ya di nav her mirovekî de yî bes bi astên rêjedar wek çawa tiştek bi ser av dikevit. Sokratî digot aha wesa fezîlet di nav mirova de jî heke mirov wî mirovî dagirit bi pisyaran, bi axaftinê, dê ew hizire bi ser kevin, dê dimayîkê wî mirovî nas kî. Ji ber hindê jî cara dî min got, gote wî qehremanê werzeşî bax vede ez te bibînim. Kewate heta îk ji me bi şêv, bînerên hêja, yê dî binyasit, vêt yê dî bo baxivit, vêt em boy ku dibaxivin. Ez vê bi delîve dizanim ku em li devera me îro mixabinî li malê, li mekteba, li mizgeftê, li baregayên siyasî, li muessesatên dî yên hikûmraniyê li gelê ku di naaxivin. Levê xwe dilivînin, bes axaftin nîne ji ber ku axaftin hilgira fikirê ye. Yanî tesewirê bike du kes di malekê de mezin bin û ê ku du nanîyasin. Ê ku du her roj dibînin bes ê ku du naaxivin wek pêwîst. Du xwendekar li mektebê an du fermanber li dezgehekê. Ji ber hindî jî wextê em dibêjin filan kesî tu niyasî şikli tê di ber çavê me ne fikira wî. Sokratî digot heta mirov fêkê biniyasî divêt mirov fikira wî biniyasî ne şikilê wî çikî ew şikile dê te guhorîne. Sokrat bi tewaze pêşwazî li felsefê dikir, digot, Ez êk tiştî dizanim, ew jî ew e ku ez mirovekî çi nizanim. Ji ber hindê jî mirovê çi nizanit neşêt bête îtîhamkirin ku bo nimûne dersa para dibêje. Teb'en paşî di mehkemê de jî wê dîfa'ê ji xwe kir. Guherîna herî mezin di felsefa beşeriyetê an dinyayê de em bêjin li ser destê Siqratî çi bû? Berî Siqratî felsefe bi esmana ve hate girêdan. Yanî bi extera ve, bi jiyana axiretê ve, bi mirinê ve, bi nefsê ve, bi Xwedê ve. Yanî pirsê di felsefê ev pirsê tenê bûn. Bi Siqrat hat ew pirsa hemî nadine xwarê got, Mirov çi ye? Jiyan çi ye? Dezgeh çi ye? Mehkeme çi ye? Pare çi ye? Zanîn çi ye? Ji ber hindî jî qencî an fezlê Siqratî yê li ser beşeriyetê hemî hey, çikî ewî gotî felsefe divêt ji min û te û yê dî û yê dî bigirit û dest pê bikit. Ne hema her dem tebîetê ve girêdayî bit. Kewate gotina ewilî gotî ez êk tiştî dizanim ew jî ew e ku ez mirovek çi nizanim ê ev e berova jî perwerde û keltorê me yê rojhelatê. Vê gavê jî cihêlek li vê dihokê tişniyê balix bûy hizir dikit hemî tiştî dizanit. Talibekî seretayî ye hizir dikit hemî tiştî dizanit. Mosa duyndehê difêr kirîn ku heke bêjin em nizanin qusîr e, kêmasî ye. Carek dî jî min Vîn TV de îşaret pê da di bernamekê de. Min got eger nûke li vê dihokê li şari'ê am, cada am, eger em xelkekê bi rawestîn, yekêke pirsyarê jî bikin tu dizanî Tahirê Bajûyî? Min got zehmet êk bê dibêjit nexêr ez nizanim. Yê ji hema baştir dibêjit welaî min xwe neceriband îhtîmal e bizanim. Aha ev kultûre nahêlt em zana bin. Yanî hindek tiştê heyî mirov nizanit. Hindek tiştê heyî mirovî tecrîbe tê de nîne. Sokratî digot ez yek tiştî dizanim ku ew jî ew e ez çi nizanim. Yanî bi reyê min heta ku mirov bişê dizanabit divê tu wek Sokratî bikî bêjî ez nizanim. Ez êk ji wan kes e ku daxbar im Sokratî. Hindî ez pirtûka dixwînim bînerên hêja ez ji nî dizanim ez çendê nezanim. Yanî camêrî rast dibêjit. Bes taban eger tu van mihawilanekî, eger tu van hewildanan nekî em bêjin, eger tu nexwînî, eger tu negerî, tu tu tecrîbê nekî, tu dê hizir kî tu gelekê zana yî. Yanî ev jî çi xizmetê nakit. Ji ber ku tu hizir dikî tu gelekê zana yî. Bes pa Sokratî hizir dikir nezan e. Wekî dî digotî fezîlet bi xwe yanî başî zanîn e û şer jî an xerabî nezanîn e. Evê ez dixwazim wek pirsekê ji we yên hêja bikim, mumkin e gelo mirovekî baş nezan bit an mirovekî zana xerab bit? Hîn dê bêjin belê ye hey bo nimûne pilek eskerîya hey an serokê dewleteke bes xerab e. Ê bes ne manayê ew e ew pile heye an seroke manayê wê zana ye dibit nexwendewar bit. Yanî em çi nimûne ji hikûmraniya Iraqê bînin bo nimûne. Yanî mexseda wî hindî tu zana bî tu dê başiyê kî û hindî tu nezan bî tu dê xerabiyê kî. Ez bi xwe li gel Sokratî me di vî barî de. Dibêjit mirov xwe bi xwe cewherê mirovî, kesayetiya mirovî ye. Zatê mirovî, naxê mirovî, karekter. Ji ber hindê bîra min tê di gotinek wî di kitabekê de min xwand gotî ya Rebî ez çendê ji derve kirêtim tu hindiş nav de min ciwan bikî û ya ji min ve jî yanî dawa dua wî hat, bersiva dua wî hat. Ji ber ku vê gavê ev e 2400 sal borîn hêjta hejêkerên Sokratî li dinyayê hemê hene. Bes gelekî dî hebîn di zemanê de nûke kesan yasir. Yanî xelkê heş şexsiyeta wî kir, xelkê heş exlaq û marîfet û hebûna wî kir. Lewma jî Sokrat dibêje cewher muhim e, karekter muhim e, ne mazhar muhim e. Ew mazhare dê dê te guherîn, dê çit. Bes karekter û cewher naçit, ew esasê hebûna me ye. Ew bî min wota wet xeleka dijî de digotî demokrasiyet baş e, bes heker demokrasiyet di astê pêwîst de nebit wek ya Yonanê bit, hingê nîzamek dî ye heyî baştir e, ew jî hakimê feylesûf an feylesûfê hakim. Yanî dibe dem ser vê nazariyê ve çû bi çikî noke em neşên reîsê her dewletekê an melikek em ji nêzim tu feylesûf bî. Bes meqseda Sokratî çi ye? Heker wisa nebe bila feylesûf bin hakim, yanî bila mirovê zana hukmê li dewletê bikin. Meqseda Sokratî ev e pitir. An jî ew ê ku hakim û deselat biçin xwe fêr bikin. Xwe fêr bikin û xwe zana bikin. Bo çî? Wek berî nûke min gotî, da bişên qenciyê û başiyê bikin. Çikî hindî mirov zana bit û têgeştî bit dê wekit. Hindî mirov nezan bit dê xerabiyê kit. Wekî dî xaleke balkêş derbareyê felsefa wî yasayê de, Sokrat û yasa, dibêjit serweriya yasayê zeman e bo parastina hemî tiştî di komelgehê de. Bi gotina wî heger ku yasa ne serwer bit, yanî hemî tişt di komelgehê de muerrez e ku ku nemînit an zererê bibînit. Lewra jî heta ku mirov rêzê li hemî tiştî bigirit, Vêt yasa ji hemî tiştî bilindtir bi da ku bi edalet hemî pêk ve hebin. Ji ber hizirê tu ew bî, yanî hindek tuhme bo hatine danê, xirabkirina eqlê gencan an îlhadê an nebûna axiretê an hindek cîrokê dî bi dî vehêlatin. Ew bî teb'en dê ête îttîham kirin û piştîngê dê bine mehkemê û dê hukum derkevit. Ev e dê paşî di beşê dumayîkê de Behs kim ka çawa 500 hakim hazir dibin taban berî 2400 sala mehkemek çêbit hosa li hevşiyê bajêrî 500 hakim kom bibin taban û dengdanê bikin ka ev mirove bête edam kirin an nayête edam kirin. Taban ew bî paşî dê xelkê Esînayê peşêman bit û berî wê jî Eflaton û hevalê dî planekê çêdikin bijne mête derêxin bes ew dibêjit ne ez pêlyasayê nakim Ji ber ku yasa ne guneha wê ez li hepsê de me, guneha wan e yê yasa xelet bi kar ênayn. Carekê cara hevalekî wî Krîton gotê wextê piyaset kirîn li gel êk. Ber hosa tindek kendala nihala re borîn hakimî 1500 kes tezîb kiribîn, darê ve daleqandibîn. Gotine Siqratî ev hakimî krîzya ye, evî 1500 mirov edam kirin, daleqandin. Û ew hakime êk şagirdê te bî Siqrat çawa çêdibit? Çawa êkiş dîvketiyên te, şagirdên te ew ê li gel te digerayîn noke bîye hakim yê vî bajêrî û 1500 mirovê daleqandî manayê diktator e. Ê Siqratî gotê ez çi lê bikim? Ma eger şivan jî pazêtî xeletiya bike teke her car mîhekê ser jê kir got dê bê pas mînit. Yanî gotî şolê şivanî na ew her car pazekê vekuj dimayî kê dê bê pas mînit. Gotê eke ez jî bi hindê ve ez hakima durist dikim gotê hema çi hakim namînin. Vît eve hebit dayê baş diyar bit. Boçî hate mehkemekirin taban dê beşê sê de ser axivin yanî Mîlîtosî û hevalê xwe hindek dawe li ser kirin bêbextî ji wan e gotî Suqrat mulhid e, Suqrat baweriyê Xweda û axiretê nayîne, Suqrat eqlê gencên me têke dit, Suqrat dibêje hukmê siyasî nizanim çi. Ev xwe hemî eve çîrok in bînerên hêja. Eflaton çi dibêje til vêrê? Eflaton heqîqetê bo me dibêje, dibêje Suqratî neviya birevit da xelk nebêje tirsit çikî Suqratî berîngê got bî çênabit mirovê zana tirsit. Dibêje ji ber hindê nerevî hepsê. Û dibêje Suqrat ne sera van tohmeta hate girtin, Suqrat sera sîstemê siyasî hate girtin. Çikî Suqratî rexna sîstemê siyasî dikir digot cemîye kêr nayêt, perleman kêr nayêt, hakim kêr nayêt. Ewana digote Suqratî xwe ker ke te çi vê te din te bes venebêje Suqratî qebîl nedikir boçî Xwe berpirsyarî dît beramber feqîr û jar e, digotî ez rastiyê dê bêjim heke ser stoyê min bit. Bi cewxtî hatî girtin, got nijê ke te divêt lê vebî wek mesela Galîloyî. Teb'an ewî neviya, gotî ez tenazilê nakim ji heqîqetê û ez sera xeletiyê nehatime girtin û hebiskirin, bilekis sera ilmî û zanînê û feqîr û jaran e. Û çêna bit jî min nevêt ez ji sicnê birevim jî, êk dê bit bezandina yasayê çikî ez feylesof im çênabit ez pêl yasayê bikim. Ya duwê da xelk nebêjit miletê Siqratî Siqrat tereqando cihek nebî Siqrat lê lê bête hewandin. Siqrat hindê maqûl bî bînerên hêja di muaneta xwe de neviya alim qisa bêjte miletê wî. Û got jî sera yasayê tu yê hatî girtin çikî hakima û yasayê pêşil kirin. Eke nûke tu revî eve te bi xwe yasa pêşil kir. Bes pa gotinê dî jî kahî Siqrat dibêje tu li gel mirina min Ez zanim jî dê mirim, dê zemen bite du zemen. Zemenê berî Siqrat û zemenê piştî Siqrat. Û dîsa jî bînerên hêja min li destpêka xeleka çû jî bi gote we ya Siqratî felsefe bi giştî li dinyayê tête dabeşkirin. Berî Siqratî felsefe esmana ve girêdayî bû, piştî Siqratî felsefe hate bi erdê û komelgehê û mirova ve hate girêdan. Di vî beşî de em dê behsa du xalê dî kin ew jî exlaq û dewlet. Ka exlaq û dewlet li nik Siqratî çi tişt e? Bi kurtî hosa ew dibêje exlaq siyaset e, siyaset jî exlaq e. Bes di çarçovê dewletê de. Ew behsa exlaqê madî nakit bo nimûne ew ê em rojhelatî bi bi mirova ve girêdin û bi bi endamêt cinsî ve nexêr. Ew dibêje siyaset exlaq e, exlaq siyaset e. Anoke jî pisyarek ji hemî siyasetmedarên alemê tête kirin, bi taybet yê Rojavayê û Amerîka ku êka wek Hillary Clinton di pirtûka xwe de Xeyarat Sabe de dibêjit di heyama wekû wezîr xaricîye de dibêje daîmen lazim e exlaqê me yê siyasî Li gel hêvîxwazî û teteleatê di me biguncin. Ez vê pirsyarê îro di roja îro de li Kurdistanê diazirînim ku em hemî Kurdistanî em behsa referandomê dikin, erkekê me yê neteweyî ye, wekî gotî mafekê me yê neteweyî ye, mafekê me yê pîroz e, me me pirîbar e, xwîna şehîda ya pêşkêş kirî fî sebîl referandomê û dewletbûnê. Madem ku referandom û dewletbûn hinde bi qedr e û hinde bilind e, ba boçî exlaqiyatê di me ne hinde bi qedr û bilind in? Aha ji ber hindê Sqrat dibêje siyaset exlaq e û exlaq siyaset e. Dawa min li vêrê ev e bi rêya vî bernameyê jî û vê helkeftinê jî ku Sqrat me zindî kir ku çawa dewlet bilind e, referandom bilind e, xwîna şehîda pîroz e, êdî em hîwaratê di xwe de jî bilind bin, em bi danûstandinê di xwe de jî di gelê ku de bilind bin. Êdî em serederîkirinê li gelê ku de bilind bin. Dest bi keltorê îxanetê nekin êdî. Ê înkarkirina ê ku du nekin êdî. Çunkî ew dewlete li hêviya me hemiyan e, ew referandome li hêviya me hemiyan e. Kêr nayêt em ê ku du îttîham bikin, kêr nayêt em ê ku du emîl hesab bikin, kêr nayêt em ê ku du xaîn hesab bikin. Ew miletê we bikit neşê dewleta ava bikit. Ew ê dewleta ava bikit divêt we nekit. Ji ber hindê divêt em siyasetê bikin exlaq û exlaqê bikin siyaset. Bêjit fezîlet an başiya herî baş ê dinyayê de dibêjit siyaset e. Boçî? Bêjit çinku kar û barê dewletê û mirova birêve dibit. Bes teban behsa gendelçiya nakit ew. Behsa van serokêt rojhelatê nakit. Bînerên hêja evêt ku hemamêt xwînêt welata de ava dikin. Evêt ku li cihê medrese û xestexana zindana ava dikin. Sokrat behsa wan nakit. Sokrat behsa siyasetê dikit wek zanist, wek fikir, wek felsefe. Ne wek terbiya heywanetî û terwîza heywanetî û celdê û qamçiya û zindanê û diktatoriya. Ji ber hindê eger ez bêjim Sqratê dibêje fezîleta herî baş siyaset e, îhtîmal e hindek bînerên me hez bikin taybet ev cihêlê helbestvan ew ne siyaset kêr nayê. Nexêr siyaseta rojhelatê kêr nayê bes siyasetê li alemê û li Ewropa û li Yunanê milet pêş ê xistin û mirovê siyasî mirovekî mezin û û giring tê te dîtin. Mixabin li vê devera me mirovê siyasî ne tû astê pêwîst de bû çî çunkî siyaset nebîye fezîlet çunkî siyaset nebîye zanist û huner. Ewî digot mal û dewlet êk e. Îdarekirina malê wek îdarekirina dewletê ye. Digot esîna 10,000 mal in. Her malxwê malekê esînî ku dişêt mala xwe îdare bikit, dişêt dewletê jî îdare bikit. Bes me wesa hezreka kirî di serê xelkê de ku serok ji dayik dibin bo serokatiyê ku çi kes wekî zana nînin. Yanî bo nimûne filan serok li Kurdistanê an li dewletek erebî eger tiştek lê bit hema dinya dê xirab bit. Ê vanê ji a demê heta vê gavê serokê hatîn û çûn çil mileta nehate divêt em vê fikrê nekin serê xelkê de. Aha li vê dihokê û li dîv axiftina Siqratî her mal xwe malekê bi şêt îdara mala xwe bikit şêt bibite serok, şêt bibite hakim, şêt bibite parêzgar. Ji ber hindê ewî digot 10,000 malê teyn yê malekê bi şêt îdare bikit şêt dewletekê jî îdare bikit. Û digot jî ew merîdê eqlî ye yanî li dîv Anaksagorasî yanî Sqratî digot eqil thumma eqil û thumma eqil gotî em eqlê dişên îdara gerdonê hemê bikin ne bes îdara jiyana xwe yanî ya li derveyî jiyana me jî û digotî pirsêt daîmen divêt nîqaşatê me li ser pirsêt fezîlet û exlaq û yasa û siyasetê bin. Ev dawe jî bo nivîskarêt me û helbestvanêt me û hunermendêt me ye. Ev nîqaşatêt me li ser çi ne gelo? Îro di van koma qeyrana de, di van van pirsên mezin ên neteweyî û niştîmanî de nîqaşatêt me li ser çi ne hêjta? Sqratê dibêje daîmen lazim e li ser edaletê bin û yasayê û sîstemê siyasî û exlaqê. Wekî dî dibêjit hemahengî geleka giring e bo dewletê yanî tewafiq bi taybet di qonaxên întîqalî de manayê ew nîne em hemî wekê kizir bikin manayê em nîne em mucameleyê ku dibikin nexêr bes de ku tu xeteriyatiyê derbas bikî dibêjit xerab nîne mirov tewafiq yanî bi tevayî mirov ê qonaxê derbas bikit û dewleta ku yasa tê de serwer bit, dibêje dê aştî tê de berqerar bit û pêşketî bit û dê li demê şerê jî parastî bit. Dubare, dewleta ku yasa tê de serwer bit, dê parastî bit, dê têr bit, dê dê em bêjin aştî tê de berqerar bit û li demê şerê jî dewlet dê wek hesnekê dê parastî bit, çikî yasa dê birêve bit. Hakim an deselatdar ew nîne yê darî bigirit yan hêzê bi kar bînit û xelkê bixapînit, tedayê li xelkê bikit. Belê ew e yê bizanit çawa îdara dewletê bikit. Hakim ew nîne yê bi zebr û zengê tedayê li alemê bikit, yê alemê bikite di hepsa de û bikujit û îxtiyal kit. Hakim ew e yê bizanit çawa dê îdara dewletê kit li gel hebîna hemî ciyawaycan. Misilmanê teyn, feleyê teyn, êzdiyê teyn, bêdînê teyn, Başê teyn, xerabê teyn, axayê teyn, kirmancê teyn, spiyê teyn, reşê teyn, ha hakimê baş ew e hema pêk ve îdare bikin. Wekî dî felsefa siyasî de taban ewî temaî nebîn bes digotî dîsa rijd bû wextî mehkemê de digonê Sqrat eke tu tenazilê bikî ka te çi vêt em dine te Gotê ne bo min wek şexis bes bo ilmî û zanayana bêjin me divê twîn zanaya bibinin cemîya ama de yanî mesele di perlemanê de di hikûmetê de. Ji ber hindê ewî israr li ser dirûşmê xwe kir dirûşmê hakimê feylesof an feylesofê hakim. Û îro jî ew nazariyet xwe til gelek welata ku bedîlê nazariya demokrasî ye. Diyar e em geştine dumahîka vê xelekê jî bînerên hêja ku derbareyê yasa û exlaq û dewletê me axift her wisa zanabînê û fazîletê bi çekê. Di xeleka may de ya may derbarê Siqratî em behsa dadgeha Siqratî bikin. Em dê mihawelê kin hindekî demê bernameyê jî bi çek dirêjtir bikin çi dadgehê de qewimî. Siqrat çawa hata dadgehkirin, çawa berevanî ji xwe kir, kê şikayet lê kir, nuqteyê şikayetê çi bîn û piştî ku dadgeh bi dumayîkê diêt û Siqrat bi destê xwe bi cesaret dumayîkê bi jiyana xwe diînit da ku rêzê li yasayê bigirit û xelk gazinda ji wî û miletê wî nekit. Şinî dumahîke dumahîkê em ê bo hindek ji gotinîtî bêjin ku îro bîne pend li dinyayê hemê hatine wergirtin û seredîkirin. Hêvîdar im mişabit heta vêrê xizmetê bikim û Siqratî welê ku min hecê bikin û bi hêviya xeleka bêt ya dahatî ez berdewamiyê bi jiyanname û mehkema Siqratî bidim heta hîngê bimînin di xêr û xweşiyê de.